Dem baş temaşevanên hêja. Li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ku bi sedhezaran koçber û penaber lê hene, rewşê penaberan û koçberan çi ye? Çend kamp hene yê ji aliyê Rêveberiya Xweser û Netewên Yekbûyî tên naskirin û kampên eşwaî yanê yê neruxsetkirî. Giştî alîkarî û xizmetê ji bo vî koçberan penaberan tê pêşkêşkirin çi ne? Astengiyên li pêşiya Rêveberiya Xweser derdikeve çi ne? Bi taybet Herêma Bakur Rojhilatê Sûriye di bin ambargoyekî dijwar de bi salan e jiyan dike. Piştî 2020 de tekane deriyê ku alîkarî tê re derbas dibû deriya Til Koçer bû, ew jî bi biryarê Konseya Ewlehî ya Girêdayî Netewên Yekbûyî hate girtin. Destpêka meha 12 sala borî jî ji Til Rifat xelkê Şehbayê û koçberên Efrînê di encamê dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên wê berî xwe dan herêmên Tabqayê û Reqayê. Ji bo koçberên Efrînê û Şehbayê çi xizmet tên pêşkêşkirin, çi alîkarî tê pêşkêşkirin? Astengî û zehmetî henî çi ne? Pêlan û programên Rêveberiya Xweser ji bo koçberên Efrînê. Biryarên dawî ji aliyê Rêveberiya Amerîka, ji aliyê Wezareta Derve ya Amerîka hatî girtin ku sê meha alîkariyê ji bo rêxistinên alîkariyên yê însanî dihate dayîn sê meha rawestandin. Evna bandorekî çawa dikin li ser Hêza Rêveberiya Xweser ê destek dayînê ji bo penaberan. Mijara bi Birêz Şêxmûs Ehmed, Hevserokê Bureya Kar û Barên Koçberan Penaberan re nîqaş bikin. Destpêkê hûn bi xêr hatin Birêz Şêxmûs. Spas, nav xêrê de bin. Em ji ber ev mijar her tim tê de nûbûn hene, em ê destpêkê hejmarê koçber û penaberan li Bakur Rojhilatê Sûriyê bipirsin. Belê, yanî ya nav herêmên Rêveberiya Xweser, taybet ê Bakur Rojhilatê Sûrî bi salayê di bin barekî giran de û mijarekî bi rastî jî pir giring e, mijara mirovî. Ji xwe di dinyayê de her wiha dewletên derdora Sûrî de yanî ev mijar gelekî guftûgo û geleka sûd jê wergirtin. Di Rêveberiya Xweser de li gor pîvanên mirovî nêzîkatiya wê ji bo penabera ji xwe bi dehan kamp hebûn. Her wiha gelek navendên pêşwaziyê ku penaberên çi bêjin ji hundirê Sûrî her wiha ji herêmên ku hatin dagirkirin ji hêla artêşa Tirka û çeteyên girêdayî wê Di dawî de wek te amaje jî pê kir ji xwe bi deh hezaran koçberên me yî Efrînê ku li herêma Til Rifat û Şehba ew jî di van mehên dawî de ji xwe ew jî gihîştin herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî. Yanî mirov kare bêje kampên ku di Rêveberiya Xweser wek bi rêk û pêk dibirin û destekdayînekî her wiha saziyên Heger ê Netewên Yekbûyî her saziyên ne fermî bin bi vî rengî yanî ji xwe herêma bêtir ku cihê navenda pêşwazî û destekdayîn û her wiha kampên hene kantona Cezîrê yî. Şeş kamp xwe lê digirin. Di nav wan kampa de ji xwe kampên malbatên çeteyên DAIŞ'ê hene. Her wiha xelkên hundirê Sûrî Ji xwe sê kampê di jî ew kampên koçberên Girê Spî û Serêkaniyê ne. Li kantona Dêra Zorê jî kampa fermî wek Ebû Xeşeb heye, ji her wiha kampên ne fermî jî ew jî bi dehan kamp li herêmên em bêjin di bin sîwana Rêveberiya Xweser. Li kantona Reqa ji xwe kampa sereke kampa Girê Spî. Tê naskirin kampa Telesem in. Ew xelkê Girê Spî ne, ew jî di kantona Reqa de ye. Di nav wan de ji xwe derdora bajarê Reqa bi dehan kampên nefermî hene. Yanî derdora bajar her wiha di navbera Reqa û Tabqa de jî 53 kampên nefermî hene vana. Li kantona Tabqa ji xwe kampek fermî heye, kampa Mehmûdê her wiha kampa Tuwêhîna ew jî nêzîkî bendava Seda Tabqayê û ji bilî van ji xwe bi dehan kampên belawela li derdora Tabqa wan hene. Berê yanî ku Minbic jî bê hata dagirkirin ji xwe di kampên fermî wek Rêveberiya Xweser ew jî bi rêk û pêk dibirin. Her wiha bi dehan kampên belawela jî hebûn. Yanî mero kare bêje ana şeş kamp li kantona Cezîrê, yek li Dêra Zorê, yek li Reqa, di do li Tebqa ev wek fermî, ji bilî vana ji xwe bi dehan kampên nefermî jî hene. Belê, di nava vî kampa de hejmarê koçberan yanê ên nezhîna û hejmarê lejîna yan penaberan çiqas heye? Yanî wek me got herêma Rêveberiya Xweser bi deh hezara yanî mero kar bêje bi sedhezara pêşwaziya penabera kirine. Çi bêjin ji hundirê Sûrî ku ji ber şerên pevçûn di navbera artêşa Sûrî berê ya rejîma hat hilweşandin û grûpên çekdar heger DAIŞ bin ê ku şerê rejîmê dikirin ji xwe heta ana li herêmên me ne. Barê giran bêtir ew malbatên DAIŞ ji 2019 wek hûn zanin kampa Hol û ji xwe kampa Roj heta ana bi deh hezaran di van kampa de jiyan dikin bêtirî wê ji xwe xelkê Iraqê ne. Ana jî ew programa ku wan heyî derbê her demekê demekê bi dehan malbatê xwe vediguhîzinin Iraqê. Ji bilî wan ji xwe Koçberên Sûrî hene, ew jî bi deh hezaran di kampa Hol û Roj de dimînin. Malbatên beyanî yê DAIŞ yanî ji 55 welata ana ew jî di wê dekê dimînin. Ji xwe barê girantir ew xelkê me yê koçberên Efrîn û bibûrin Serêkaniyê û Girê Spî ku di kampa Waş û Kanî û Serêkaniyê her wiha kampa Newroz. Ji xwe ana jî Xelkê me yî ji Refat û Şehba û Efrînê ew jî ana li Cizîrê. Yanî mero kar bêje herêmên ana Bakur Rojhilatê Sûrî di kampên fermî û ê belawela her wiha navendên pêşwaziyê 400 hezar insan evana wek Rêveberiya Xweser destekê di wan û rêk û pêk dikin. Belê. We behsê kampê resmî kir û ê ne resmî. Yani navber wana de ferq çi ye? Ê kampên ne resmî yani yê eşwaî vaya yani ti têkliyek rêveberiya xweser bi wana re heye tune ye destekekî dide nade. Belê. Çawa ye? Yani ana mero kare bêje sê beş hene. Yani wek li gor bêje bi erebî tesnîf. Kategorî. E. Kampên fermî wek Netewên Yekbûyî wê nas dike. Evaya ji hêla Netewên Yekbûyî û saziyên girêdayî wê tenê pênc kamp tên naskirin. Ji van kampa, Kampa Newroz, Kampa Roj, Kampa Hol, Kampa Erîşa û Kampa Mehmûdî. Ev tenê yanî ji hêla Netewên Yekbûyî û saziyên wê tê naskirin û destekdayîn tê kirin. Kampên din wek Netewên Yekbûyî derbas nebûyî û taybet koçberên Serêkaniyê û Girê Spî her wiha Efrîn. Ew kampana nehatin naskirin ji hêla Netewên Yekbûyî jî ew jî mijarên siyasî ne. Yanî mijarên siyasî di navbera dewleta Tirkî dagirker her wiha Rûsya wextê tedî mijarê Astana û Sûçî wana gelek van civînê ku dihatin darxistin mijarên penabera dihatin guftûgokirin. Yanî yek ji mijara sereke ku di hevdîtinên dewleta Tirk û Rûsya wê çaxê rejîma Be'z jî di vê mijarê de bû, heta mijara girtina dergehê Tilkoçer yanî alîkariya mirovî derbasî herêmên Rêveberiya Xweser nebe. Û 2019 de dema dewleta Tirk artêşa wê ket Serêkanî û Girê Spî, Waliyê Hesekê yanî wek muhafizê ê girêdayî rejîma Be'sî berê bû, ji saziyên Netewên Yekbûyî re taybet çimkî ew bêjin rêveberiya saziyê mirovî dikir ku destekê nedin kampên ku rêveberiya xweser taybet ji xelkê Serêkaniyê û Girê Spî ji xwe Berî em bêjin koçberiya di dwa xelkê me ya Efrîn û Şehba li wê herêmê jî dîsa nediştin ti saziyên Netewên Yekbûyî derbas bi tenê Heyva Sor a Sûrî û hinek saziyên girêdayî wê û ji xwe ambargek li herêmê hebû ji hêla Firqa Çara dihat naskirin. Ev yek. Ya duyemîn jî kampên ku Rêveberiya Xweser fermî bi rêk û pêk dike her wiha girêdayî em bêjin desteyê kar û barê her herêmekê û ji xwe hêzên asayîşê jî wek parastina wê dikir. Ew kampana heta ana nehatin naskirin ji hêla Netewên Yekbûyî. Yanî ew jî wek fermiyet. Em bêjin kampa ji Tabqa kampa Tuwehîna Tilsemin nehatî naskirin ne ji Netewên Yekbûyî û ne û Waşûkanî û Serêkaniyê jî ev li herêma Cezîrê kampa Buxeşe bi ji eynî wilo. Kampên din, kampên ê bêjin ê eşwayî jê tê gotin. Yek got ne Rêveberiya Xweser ne Netewên Yekbûyî nas dike. Rêveberiya Xweser bi rêk dibe. Yanî em bêjin heger li Dêra Zorê be, heger li Reqa be, heger li Tabqa be, komîteyê me girêdayî desteyê kar û bar ev navendana tevê çi pêwîstiya wan gerek bin Wek Rêveberiya Xweser heger bêjin setonemî, mazot bi, gaz bi, mijarê nan bi, pêwîstiya wan bi çi lazim bin ew xwe li Rêveberiya Xweser dikin. Ji xwe Rêveberiya Xweser saziyên ku mirovî ê ku alîkariyê dikin ew ji diriya em bêjin navendên me yî ku her herêmekê bi. Ji ber vê jî em bêjin sê sê tesnîf hene jê re. Belê. Ev saziyên ku Netewên Yekbûyî Kampê ku Netewên Yekbûyî wana nas nake, yan we behsê tenê pênc kampa kir, ji derveyî yan saziyên mirovî ji derveyî yan ne girêdayî Netewên Yekbûyî. Ti danûstandinê we bi wana re heye? Belê, belê. Yanî ana ev kampana saziyên ne fermî, ne yê Netewên Yekbûyî hene navdewletî ne lê ne ne fermî ya wek bêjin girêdayî Netewên Yekbûyî û hinek saziyên xwecihî jî hene. Û bi alîkariya Rêveberiya Xweser heta ana destekdayîn ji bona van kampa ew jî tê dayîn. Ez vî pirsê jî bipirsim, we behsê gelek xizmet kir. Ema di 2022, 23 û 24 pêlekê êrîşê pir mezin hebûn ser saziyên xizmetguzarî, ser çavkaniyên jiyanê yanê gelek dahatên herêmê ji vî saziya ji vî çavkaniya dihat. Ev we bandor nekir? Xizmetê we bi şêwe wekû berê dewam kirin? Belê çawa yanî 2019 dema dewleta Tirk êrîşî Serê Kaniyê û Girê Spî kir ji xwe stasyona Elok ya avê a ku Hesekê û Til Temir û her wiha gundewarê wê û em bêjin kampên li wê derê ev ava paqijî temîz ji wê derê ev yek bandor kir. Piştî wê ji xwe hok te ke amaje pê kir, êrîşên dewleta Tirk taybet heger balefirên wê yê şer û bê mirov li binesaziya herêma Cezîrê yanî ji nexweşxana dest pê bike, firnên nan, stasyonê avê ku di herêma ji Elok dest pê bike heta Dêrika Hemko hatin armanckirin ji hêla balafirên dewleta Tirk. Li cihê setonomiyê bi taybet li cihê gazê yanî li cihê mazotê û her wiha cihê elektrîkê ku ew jî destek dida van kampa ev tevî bandor li ser xizmetguzariya ku rêveberiya xweser ji bona van kampa pêşkêş dikir. Ji ber wê gelek êş û azarî hat kişandin. Karebe nebû. Em bêjin ava paqijî ku ji bo kampa neyê pê xwe re nexweşiyê tîne. Yanî gelek nexweşiyên em bêjin ê cildî wek ê her wiha nava zaroka gelek ê ku di wan kampa de ji ber ava ne paqij gelek nexweşiyê hundirîn çêbûn. Pê re wek hûn zanin gelek saziyên ku destek didan Rêveberiya Xweser taybet Rêxistina Tenduristiya Cîhanê ku ew jî yanî di van di sala de karê xwe rawestand. Yanî eva tev bû bandor li ser em bêjin rewşa penabera ku di kampa de bi rastî ana heta ana ew bandor wek dibê negetîf li ser wan ayî. Belê. We behsê derî Tilkoçer kir. Tilkoçer 2020 de yani bi biryara Konseyê Ewlehiyê taybet Sîn û Rûsya vîto wana hebû ku Tilkoçer hate girtin. Feqet ev pêvajo wî demê rejîm ser desthilatê bû ev esîtana hebû. Niha rejîm çû. Astana jî nema, bandora Rûsya li ser Sûrî wek û berê jî nema. Hema hema dikarî bêjî hebûna Rûsya kete sînorekî pir teng. Ev rewşê koç Tilkoçerê çawa be? We careke din nîqaş kir gelo? Yanî Tilkoçer wek te kerem kir ji 2020 a de di wê demê di pêvajoya em bêjin di navbera dewletên garantor ê bo Sûrî Tirk bû, Rûs bû, ji xwe Îran jî tê de bû, her wiha rejîm jî bi şiklekî belkî ne resmî. Gelek cara ev mijar ket yanî nîqaşên Encumena Ewlehiya Giştî Navdewletî. Yanî gerek dergehê Tilkoçer vebe û alîkariya mirovî mubaşer derbasî herêmên Rêveberiya Xweser û 2020 û 21 û du û sisê wek zanin Rêveberiya Xweser bangawazî tim ji bo Netewên Yekbûyî ku dergehê me vekirin ji bona alîkariya mirovî bi taybet ji bona erdheja ku li herêmên em bêjin Rojavayî Feratê çêbû, li heger li Efrîn bi, li Idlib bû û heta nî herêmên Tirka de. Rêveberiya Xweser em bêjin amadehî xwe ji bona alîkariyê û pêşkêş. Mixabin ji wê demê heta ana ew derî hatiye girtin. Ana piştî hilweşandina rejîmê li hîna jî wek hûn dizanin têkiliyên Rûs û Tirka heyî. Yên mijarin gelek mijarin di navbera wan de xalên li ser hev kirine. Pêşerojê de wek diriya em bêjin dewletên alîkar bi rêveberiya xweser taybet koalîsyona navdewletî me vê evê mijarê nîqaş bikin. Ji xwe saziyên Netewên Yekbûyî ku berê di bin bandora Wizareta ji Derve ya Hikûmeta Be'es de bû. Ana wê wek têkiliyê xwe di riya bêsin desthilata Şamê ya nû bike. Dîsa me bangawazî kirî ji wan ji bona vekirina dergehê Tilkoçer de. Mixabin heta ana jî meseleyê mirovî de dikeve warê bazaratên siyasî. Taybet dewleta Tirkî di vê mijarê de gelekî kar û dike ji bona dergehê Tilkoçer venebe û pirsgirêka di pirsgirêkê mirovî di herêmê çêke. Wextê êrîşê ku li ser binesaziya herêmê dike û em bêjin tiştên jiyanî yanî ê rojane qut dike evaya yek ji bona ku miletê vê derê beramberî rêveberiya xweser taybet jî Penaberên ku hene bêje ku Rêveberiya Xweser nikare destekê bide we û wek dewleta Turk ez karibim vê alîkariyê pêşkêş bikim ku milet li beramberî Rêveberiya Xweser bi kar bîne. Belê. Ji bo Tilkoçer danûstandinekî we yê bi Iraqê re yekser çêbû yan na? Ew alî wî qanûnî îmkan heye ku vî derî yekser bi hikûmeta Iraqê re bê nîqaşkirin? Eger ku Netewên Yekbûyî jî erê neke, Iraq di serî xwe dikare veke? Iraq yanî me bêjin ew dibê çi dibêje yanî nerînê wan de dibêje gerekî ev di riya Encûmena Ewlehiya Giştî yanî Meclis El Emin gerek biryarê bide. Destpêkê de wextê wek Hêzên Sûriyê Demokratîk karîbû ji destê DAIŞ rizgar bike di wê herêmê de. Wek hikûmeta Iraqê yanî amadeyê xwe yanî pêşkêş kir karibe yanî veke. Mixabin wê çaxê ji ber dexta Tirka û Rûsa li ser rejîmê dîsa jî nehat vekirin. Ji xwe vîta Rûsî bi ne tenê carekê bi cara hat bikaranîn di Meclis El Emin de ji bo dergehê Tilkoçer venebe. Xwesteka Rûs çi bû? Dergeh di destê rejîma Be'es de be. Ne destê Rêveberiya Xweser de be, heta mijarê mirovî jî rê pêşayê girt. Belê. Sêmalka çawa ye rewş? Na di Sêmalka re alîkarî mirovî tê? Nayê. Lê tenê ji bo derbasbûnê sivîla ye. Yan ser Rêveberiya Başûr re ji bo vi derê ti nîqaş çêdibin? Yanî Sêmalka tenê saziyên ne fermî yên ne girêdayî Neteweyên Yekbûyî ew alîkariyê di riya Sêmalka re tîne. Ji xwe koalîsyon jî yanî di vî alî de jî di vê dema dawî de ji bona xelkê me yî Til Refat û Şehba û Efrînê wana jî yanî alîkariyê pêşkêş dike. Lê wek Netewên Yekbûyî ew fermiyeta xwe bi hikûmeta Şamê re dibîne. Yanî alîkariya mirovî gerek di riya Şam re derbasî bê derê bê. Ji xwe berê jî hikûmeta Be'es dest datanî ser tevayî ew alîkariya mirovî yanî. Parekî pir biçûk ji herêmên Rêveberiya Xweser. Yanî bangawaziya me tim me digot gerekî mijarên mirovî ji dervî mijarên siyasî bin, ji dervî mijarên leşkerî bin, ji dervî mijaretê em bêjin civînên ku li ser herêmê çêdibin gerekî mijarên mirovî cuda bin ji van mijara gişa. Mixabin hikûmeta Be'sî Şamî berê û em bêjin hêzên herîmî bi taybet dewleta Tirkî heta ana şerê rêveberiya xweser bi vî dikirin. Ana yanî ez hîna ti ew îtîfaq, peyman di navbera Neteweyên Yekbûyî û hikûmeta Şamê nuh, desthilatdara a Şamê nuh hîn nebûyî. Lê wek saziyên Netewên Yekbûyî ana li herêmê me kar dikin. Lê ew alîkariya em bêjin li gor hejmara berfireh di vê herêmê de pêwîstiya penabera bi alîkariyê negihayê wê asta ku hemû valahiyê heyî dagirin. Ev ê çawa be? Yanî mesela îmkan heye ku di dem pêş de ser desthilata nû yê Şamê re alîkarî were? Taybet ev desthilat yanî Mihemed Colanî, Heyet Tehrîr Şam her çiqas navê xwe jî guhartibin, xwe fesix kirin jî vana di lîsta terorê de ne. Yanî Ti nîqaşên bi vî rengî tune ne ku yekser destek ji bo Rêveberiya Xweser re bê dayîn. Ev nîqaş bi nûnerê Netewên Yekbûyî ku di herêmên me de hat nîqaşkirin û pêşeroja Sûrî ne diyar e. Yanî ev heta ana yanî ev HTŞ em bêjin grûpên girêdayî wê ne li ser lîsta terorê li gor Encûmena Ewlehiya Giştî Navdewletî. Yanî lê meselê mijarê alîkariyê mirovî wana ev mijarekî ne em dibêjin gerek cuda be ji van mijara. Lê wek van saziya me got hûn dikarin yanî alîkarî dîrek ji dergehê Til Koçer derbasî vê derê bibe û wek Rêveberiya Xweser çi pêwîstî lazim be alîkarî ji bona Netewên Yekbûyî em amade ne. Û hûn dikarin saziyên xwe li tevayî kampa bela bikin û û li gor nirxandinê we jî hûn pêşkêş bikin. Yanî dem pêş de imkan e ev heye ku were nîqaşkirin yanî. Ana yanî ji xwe mijarekî di derketî holê, mijara berê alîkariya mirovî ji Wezareta Derve ya Emrîka yanî saziyên wê ew ne tenê li herêmên me li tevayî dinyayê wek biryarekî wek Rêveberiya Koşka Spî yanî taybet piştî Birêz Trump hat Rêveberiya Koşka Spî wek alîkariya mirovî ku Wezareta ji Derve ya Emerîka pêşkêşî tevayî dinyayê dikir Ji bo sê meha hat rawestandin. Ev aya bandorek li ser bi rastî li ser rewşa penabera hat kirin. Ji bo wê gerekî Netewên Yekbûyî tim projeyê wê alternatîf hebe di vê hêlê de. Gerekî taybet em bêjin kampê ku hene koçberên me yî ku bi darê zorê ji cîh warê xwe derketine gerekî yanî bi lezgînî alîkarî ji bo wan bê pêşkêşkirin û ew jî li gor dibêjin em rapora radikin derheqê vê mijarî de. Belê. Em werin ser mijarê koçberên hundirîn yanî niha gelek kes li vê herême hebûn berê ji ber rejîmê nedikarin vegerên ê niha ew herêm ji destê rejîmê derketin piştî vî rewşa nû yanî nîzkatî wê çi be wekû rêveberiyê xweser? Yanî ji xwe dawiya bêjin 2024 a de wek rejîma Be'es hat hilweşandin. Rêveberîk nih li Şamê hat damezrandin û ji bo wê wek Rêveberiya Xweser di berê yanî wek însiyatîfên Rêveberiya Xweser derbarê heger rewşa siyasî be heger rewşa mirovî tim di mijarên Rêveberiya Xweser û û em bêjin însiyatîfê wê hebûn. Heger em bêjin ji bona xelkê koçberên gol Sûdanê ji xwe şerê di navbera Wek bêjin şerê navxweyî heye. Her wiha tim dext li ser koçberên ku Sûrî li Libnanê hebûn û wek Rêveberiya Xweser însiyatîfek pêşkêş kir ji xwe hejmarek malbat piştî êrîşa Îsraîlê li ser Hizbullah gelek xelk vegeriyan vê herêmê ji xwe di nav wan de hinek em bêjin nasnameyê wan Libnanî bûn anan di herêmên Rêveberiya Xweser. Ji bo em bêjin rewşa Sûrî ne piştî hilweşandina rejîma Be'es di 23 Yenayir 2025 de wek Rêveberiya Xweser yanî biryar biryarekî nû. Ew biryar kem bû lê wek me nûjen kir. Bi taybet ji bona Kampa Hol berê Kampa Hol hejmarek xelk yanî nêzî 15,000 heta 16,000 ev xelkê ji hundirê Sûrî bû ê ku di bin kontrola hikûmeta Be'sî berê de bûn. Biryarekî me ji bo wê hebû, me ji 2020 de ew biryar derxistibû. Lê di pratîkê de tenê ê herêmên Rêveberiya Xweser 55 cara wek bêjin rehle me ji Kampa Hol ji bo herêmê Rêveberiya Xweser. Ji bo herêmên rejîma Be'sî berê ew xelkana newêrî bûn bi. Yanî me tirsiya wan ji hêzên ewlekariya rejîmê ku wan bigire her wiha wan îşkence bike ji xwe gelek em bêjin dosya ser wan hebûn. Di vê hilweşandina rejîmê de Me got gerek êdî wext hatî ku xelk gerek vegere cih û warê xwe. Li gor pîvanên mirovî, li gor pîvanên Netewên Yekbûyî her kesê ku ji cih û warê xwe bi darê zorê bi ji ber şerên û pevçûnê ku hebûn reviyabûn xwe li herêmê ku girtibin gerekî ew xelkana vegerin cih û warê xwe. Ji ber wê jî ana 15,000 insan heta 16,000 ji Heleb û her wiha Idlib û Hema û Humus heta Şamê heta em bêjin Tedmur jî hene. Ev rêveberiya xweser ana me biryar sendî yanî di demek nêzîk de têkeve meriyetê wek bi pratîkê de van xelka gerek em vegerin cîh û warê xwe. Xwesteka wan bi rastî jî wek dibêjin. Dildarî vegeriyane. Ji bona tenê ne tenê ji bona wan heta ji bona em bêjin kampê di jî hene. Ev kampên xelkê ku eger ji Dêra Zorê bûn, ji Hema bûn, ji Humus bûn, em bêjin kampên Mehmûdlî û Tiwêhîna, kampên ku li derdora Reqa û Tebqa û Dêra Zorê, her wiha kampa Erîşa heye li Hesekê gerekê ev xelkana xelkê Sûrî ne û rejîm çû. Yanî gerek Neteweyên Yekbûyî alîkar bibe Rêveberiya Xweser, taybet em bêjin saziya wê penabera ku ev xelkana vegerin cîh û warê xwe û em bêjin jiyana xwe yî xwezayî berdewam bikin û vegerin malê wan î ku hilweşiyar bin ava bikin, vegerin ser cîh û milkê xwe. Ev beşê beşê sêyemîn jî ji bona xelkê me yî Serêkanî û Girê Spî û her wiha Efrîn gerekî ev jî vegerin cîh û warê xwe, vegerekî bi ewle, bi rûmet, bê dagirkerî be. Yanî dewleta Tirk heger berê em bêjin ji bona rejîmê digot ez şerê rejîmê dikim, mana rejîm nemayî. Gerekî dewleta Tirk û artêşa wê ji van herêma vekişin. Ev çeteyên grûpên çekdarî girêdayî wê jî gerek ji wan herêmê derkevin û xelkê wê vegerin cîh û warê xwe. Mixabin heta ana ji bona van xela tevî bersivekî em bêjin erênî ji ji cihê hatê fermî heger ji Neteweyên Yekbûyî bi, heger desthilata Şamê bi nehatî lê wek Rêveberiya Xweser di vê mijarê de em ê gavna bavêjin. Gelo rê heye ew vegerin? Meselan demê dawî de me hinek kesên ku li vi derê dimînin ya ku li hinek kampa li Reqa dimînin vana vegerên Hemayê, vegerên Homsê lê piştî demekî carek din berî xwe dan Bakur Rojhilatê Sûriyeyê. Di rewş û me rewşê heyî şert û mercê heyî de ew ê bikarin vegerin vî herêma. Taybet her roj ji herêmên bin serweriya hikûmeta Şamê yên nû dîmenên kuştinê tên. Mesela li Helebê hinek dîmenên wilo belav bûn ki li her cî çop yanî xizmetguzarî tune, pirsgirêkên cidî jiyanî hene. Di nav pirsgirêkên ewlehî hene. Her wiha pirsgirêkên yanî azadî hene. Her tişt tê ferzkirin ser însana, şeklê wan a, cil û bergê wan a. Di vî şert û merca de Çiqas rêveberiya xwe ser bikaribe ya da ev ê qebûl bikin ku ew vegerin herêmê xwe? Ana ji bo vê biryarê me gotî yanî xwebexş, kesê xwebexş bixwaze here em alîkarin pê re. Taybet ji bo kampa Hol. Yanî wek tewî. Em kesî cibar nakin bêjin te dî wek gor dibê terhîl. Çawa dewleta Tirkî kesê ku bi darê zorê wan vedigerandin li ku derê bi cî dikirin nediçandin cîh û warê wan î em bêjin ê resen li ku derê bi cî kirin li Efrîn, li Girê Spî, Serê Kaniyê meselakî guhertinekî demografî. Em wek Rêveberiya Xweser li dijî vê pergalê ne, dijî vê sîstemê ne. Em dibêjin her kes gerekî xwebexiş ê ku vegere em alîkarî bikê. Ji bona em bêjin bajar û bajarokê van xelkê ku hatine gerekî her kes vegere cî û warê xwe ji nû ve ava bike. Û ev jî gerekî alîkarîkî navdewletî hebe. Taybet Neteweyên Yekbûyî, her wiha dewletên Ereba, Yekîtiya Ewropa di mijara ku yanî em bêjin ji nû ve avakirina yanî Sûriyekî nû xelkê wê gerek bi destê xwe ava bike. Yanî ana em bêjin herêmên Rêveberiya Xweser taybet xelkê Serêkaniyê, Girê Spî û Efrînê wana dibêjin ê me em em vegerin em ê Cih warê xwe ava bikin. Yanî li hêviya ti kesî namîne. Û ev bi rastî jî di herêmê Rêveberiya Xweser de cih ku hatin hilweşandin yanî bajarê Reqqa û Tabqa û Dêra Zorê xelkê wê ava kir. Ti saziyên mirovî û ti kesî alîkariya wan nekir. Belê. Ez vî pirsê em biçin ser mijarê ew ê, mijarên koçberên Efrînê û Şehbayê. Niha giştî hejmarê koçbera yê dawî çi ye? Em li Tabqayê, li Reqayê û qismek ji wana ji xwe hûn dizanin çûna herêma Cizîrê, qismek wana xwe li Kobanê bi cî kir. Ji derveyê kampa hinek li dibistana hene, hinek ciyên giştî hene. Bi giştî hejmarê wana yê dawî çi ye? Yanî ew hejmar li gor amarê destê me de 120 hezar însan derbasî vê herêmê bûn. Nêzî 30 hezar malbat hebûn. Evana Dema koçberî herêma Til Refat û Şehba bûn, ev tevê berê xwe dan herêmên Rêveberiya Xweser. Hejmarekî bêjin biçûk, ne li gor propaganda ku em bêjin ragihandina dijber ragihand ku hejmarekî vegeriya, ne rast e waye. 120 hezar însan derbasî herêmê me bû, nêzî 25 hezar malbat. Piranî wan ji xwe li Tebqa cê pêşwaziyê bû. Duyemîn bajarê Reqa bû. Ji xwe ana hejmara bêtir ber bi herêma Cezîrê de heyî. Ji xwe Hesekê û heta em bêjin gundewarê Amûdê û Amûdê û Qamişlo û heta Dêrikê de ev xelkana bi cih bûne. Ji bo ji bo wan Proje nehatin pêşkêşkirin. Tev ku Rêveberiya Xweser xwest xwest ku alîkarî ku destekdayînekî navdewletî ji bona em çawa van xelkê me ku cara duyemîn koçber dibin bi rastî evaya bandor li ser psîkolojiya mirov dike yanî gelek zarok yanî canê xwe ji dest dan di seme û seqemê de heta ana hejmarek pêtir di kona di kona de taybet li herêma Tebqa. Yanî em bi hezara malbat li Tebqa her wiha li Reqa hejmarek li herêma Kobanê ji xwe ana tew êrîşî heye li wê derê li wê derê lê hejmara bêtir li Cezîrê. Ji bo ê Cezîrê ana projeyên me hene bi saziyên mirovî re firekirina kampa Serêkaniyê Her wiha kampa Newroz lê li gor hejmara ku heyî bi rastî têrê nake. Ev koçberiya ku di dema dawî de hat bi rastî gerekî alîkarîkî navdewletî berfireh hebaya. Yanî mixabin ji vî alî de belkî saziyên xwestin alîkarî bikin lê li gor hejmarê têrê nekirin. Heta niha xizmetê we ji bo wan kirî çi ye? Ne ji bo koçberên Efrînê? Yanî destpêkê de cîkirina wan. Yanî ji xwe dibistan bêtir li her du bajar Tebqa û Reqa her wiha li Hesekê jî ana. Ji bona ku sîstema perwerdê yanî em bêjin zarokên her du her çi kantona eger Tebqa be Reqa be heta zarokên koçbera jî pêwîstiya wan bi bi perwerdê heye. Bo vê gerekî van dibistan vala bibin. Ev dibistana. Nîqaşa we bi desteyê perwerde re hene. Qasî ez dizanim heta niha 38 dibistan li Reqayê, 38 dibistan li Belê belê yanî derbarê vê de nîqaş heye. Lê pirsgirêk di kû de pirsgirêk di van malbata veguhezînî cîkî divê divê tu cîkî ji wan re bê ewle peyda bike. Ev jî pêwîstîk bi çi lazim e? Bi alîkarîkî navdewletî yanî bi rastî ev ev derfetên destê Rêveberiya Xweser de nikare têrê nake. Yanî 120 hezar însan koçber bibin pêwîstîkî wek bi bi cisrekî heger cewî bi heger em bêjin alîkarî derbas bibe. Gerekî bajar bihatana avakirin. Ne tenê ne kamp, bajar bihatan avakirin ku dikarîbû van xelka tê de bi cî bike. Yanî ber çavayî em bêjin Tabqa û Reqa her wiha Cezîrê ana pêwîstiya wan bi her tiştî heye, bi alîkariya mirovî berfireh heye. Bê bê ku êrişê dewleta Tirk bisekine ev yanî meselê koçbera îmkan heye çareser be. Mesela wan niha behsê kir her tim zaten di daxînê dewleta faşîstê Tirk de tê Kobanê hedef e. Romê ku qismekî mezin koçberên Efrînê li wê derê ne. Yanî esas mesele alîkarî nedayîne lê esas nearamî ye ku sedema wî dewleta Tirk e. Yanî destpêkê de ji bona ku tu karibe alîkariyê pêşkêş bike, tu ji bo karibe xelkê vegerînî cih û warê wan pêwîstî bi çi lazim e? Pêwîstîkî helwestekî navdewletî beramberî ev êrîşên dewleta Tirk. Yanî heta ana dewleta Tirk yanî bînesaziyê taybet sivîla hedef digire. Yanî Kobanê ji xwe hejmarek xelkê me yî Şehba û Til Rifat û Efrîn pêşwazî kir. Her wiha di êrîşa wê li ser kantona Minbicê de dîsa hejmarek malbat berê xwe dan Kobanê. Wek hûn dizanin balafirên şer ê ê artêşa Tirk bi stasyona avê ya ku Kobanî û derdora wê wan penabera em bêjin avê destek dike lê da. Yanî hilweşand ji koka wê de hilweşand. Her rojane êrîş dike. Ji ber wê jî Pêwîstî bi çi lazim e? Destpêkê de ev dewleta Tirk û artêşa wê û grûpên girêdayî wê bi taybet ê guherîşê gerekî helwestekî beramberî wan û em gerekî şer balafirên şer, balafirên bê mirov gerek di ezmanê herêmên bê rawestandin. Ev aya pêwîstiyekî biryarekî navdewletî gihebe. Derbarê vê de ya duyemîn mijarê wextê ke ev şertine bijî ji xwe xelk karin vegerin cî û warê xwe bi serbestî û bi azadî û wek rêveberiya xweser kare xizmetê ji bo wan pêşkêş bike. Demên dawî de 50 malbata Efrînê hatin veguhastin ji bo kampa Newroz bû. Ji bo demê pêş de jî proje hene hinek malbata din bên veguhestin. Ew hîna nehatin veguhestin. Yanî nîqaş hat kirin û Dragadirê di propaganda pir ser wê hat kirin. Lê wek Netewên Yekbûyî bi taybet saziyên girêdayî wê serdana van dibistana hat kirin. Yanî çar dibistan li bajarê Reqa ne. Hijmarekî malbat yanî ser 50 malbatî tê de hene. Ev malbat yanî xwesteka ku wan heye vegeherin kampa Newroz, heger erê be ji xwe wê destekê bidin, heger nebe destekê nadin. Yanî heta ev mijarayê mixabin jî tê guftugokirin. Yanî gerekî alîkarî, gerek navendin ji bona wan bên avakirin. Yanî ji paşî wê ja mirov kare veguhezîne. Heta ana ew malbat veneguhezîne, ji xwe kampa Newroz ew cê ku biçêne pêwîstiya vê kampê bi gelek alîkarî heye. Yanî em bêjin ji bingeha çadira kona heta alîkariya mirovî pê ji wan gerek. Yanî ev aya gerek saziyên Netewên Yekbûyî pêşkêş bike. Di halê heyî de kampa Newroz dikare çiqas malbat pêşwazî bike di halê heyî de? Yanî li gor rapora ku hat rakirin 400 malbat yanî heta ana xelkê me yî Şehba û Til Rifat û Efrînê li wê derê ne. Ana li gor em bêjin eraziya wê heyî 100 malbata jî dikare veguhezîne lê wek kampa Serêkaniyê ew Yanî ana kar tê kirin berfirehkirina wî. Yanî berfirehkirin heta yanî qasî çiqas e, kapasîteya wî, saeta wî çiqas e be? Ew li gor di destekdayîn car cihê dibê. Yanî çunkî em bêjin çawa binye tehtiyê gerekî. Binesazî. Binesazî gerekî her tiştî hazir be. Yanî bo pirsgirêk dernekeve. Em bêjin ana em di demsala zivistanê de heger baranek zêde bê ji xwe yanî ew çadir û kon û ew malbatana bi rastî şerpeze dibin. Ji bo wê pêwîstî bi çi lazim e? Bi avakirina binê kona, çadira yanî bêjin çemento gerek bê kirin, gerekî mijara cî çopê ku av Biherike gerek cadê wê bê kevirkirin. Evana pêwîstî bi her tiştî heye. Di vî alî de mixabin Netewên Yekbûyî û saziyên girêdayî wê gelkî giran in di vê gavê de. Li gor Rêveberiya Xweser ji bona civaka navdewletî bi taybet em bêjin Yekîtiya Ewropa wana gelek hevdîtin hene derbarê çawa karibin alîkarî ji bona xelkê me bikin. Belê. We behsê kir yanî niha gor destekdayînê dîrokek heye. Meselan çar meha de ev kampê amade be, şeş meh zemanekî belî heye. Yanî gerekî bi mehan dirêj neke. Çunkî mijara perwerdê yanî me ev gelkî xist rojevê de pêwîstiya şagirtên van bajara pêwîstiya wan perwerdê heye. Her wiha zarokên koçberê me yê Efrînê wan jî pêwîstiya wan jî dîsa perwerdê heye. Ji ber vê jî ana wek Rêveberiya Xweser di kar û xebatek bilez de yî. Çawa binesaziya vê derê amade bike û em bêjin çadir bê vegirtin û xelkê ev xelkana veguhezin wê derê. Belê. We behsê saziyên navnetewî kir, sazî ne bin sîwanê netewên yekbûyî de kir. Feqet di destpêka mehê 12 de demê koçberî ji alî Tir Rifat çêbûyî ji Şehba, me dît gelek xelkên bi derê jî destek dan. Yan însiyatîvên li Mansûra, li Tabqayê, Reqayê, li Kobanê gelek kes malê xwe vekirin, li Cizîrê wiha, li Qamişlo, Hesekê yanî di her cî de ti eliyeta we ya programên we ji bo kesên ku rastî rewşa wan a baş, tacir in ya ku rewşê wan a madî baş alîkarî bidin vî koçbera ti eliyetê we hene? Yanî destpêkê de wextê koçberî çêbû bi rastî însiyatîfekî gel çêbû. Di vî alî de û evaya wek bêxwebexş bû jî. Sefer ji xwe rêveberiya xweser hemû saziyên xwe diket seferberiyê de û destekdayînekî û ev taybetmendiya civaka herêmên rêveberiya xweser e bi rastî. Ji Tebqa dest pê bike heta Reqa her wiha heta Dêra Zorê û Cezîrê. Depên ku pêwîstî em bêjin bi betaniya cil û berga malbata bi rastî tije kir. Lê pêwîstî bi çi heye? Pêwîstî serî de bi cih û warkirina van kesa heye. Ji bo wê jî ana Rêveberiya Xweser di vî alî de bi saziyên heger em bêjin navdewletî bin, fermî bin ne fermî bin di vê alî de gavin tên avîtin. Çawa karibin yanî bi cîkirina wan û û bi em bêjin bi programekî berdewam bike alîkarî ji bona van xelkê me bê pêşkêşkirin. Belê ez pirsa xwe dawî ji we bikim. Yani em di Sûrî de ne herêmeke ku hîna şerek tê de heye. Cîranê me jî Iraq e. Iraq jî di rojevê de ye. Li herêmên beravê li sahil taybet Latqî, Tartûsê gelek binpêkirin sûc derheqê Elewîye de tê kirin, hinek ciya de derheqê Mesîhîye de tê kirin. Yanê nîşaneyên heye îhtîmala vana gurtir bibin, îhtîmala koçberiyekî din bi vî herêmê de berî herêmê yanê xelk berî xwe bide Bakur Rojhilatê Sûriyê. Rêveberiya Xweser ji bo rewşekî wisa amadekarî wî hene? Yanê ev alî ev amadekarî divê bi alîkarî be. Yanî alîkariyek navdewletî hebe û ev e tim jî di mijarê xwe de her wiha di daxuyaniyê xwe de ji bona yanî rêveberiya xweser himêza yê vekirî ji bo tevayî xelkê Sûrî. Û em hêvî ne ev rewşa Sûrî bi dawî bibe. Yanî ev şer û pevçûn û ê navxweyî em bêjin gerekî bê rawestandin. Gerek tevayî xelkê Sûrî di rêveberiya Sûrî yanî hikûmetek Sûrî pêşerojê de tevê hevkar bin û mijarê penabera gerekî çareser bibin. Lê wek rêveberiya xweser tim bangawaziyê wê ji bona koçberên Sûrî ê ku bêtir yanî bêjin tadil wan tê kirin li kû derê bin hêmêza yê vekirî lê gerekê alîkariya navdewletî. Mixabin yanî em bêjin di dema xelkê me yê ji Libnanê ji xwe xelkê me yê Efrîn û Şehba wan de yanî ew pêwîstiya ew alîkariya navdewletî nehat kirin. Yanî ev û ji bona pêşerojê de heger bi vî rengî bi Rêveberiya Xweser ne di wê baweriyê de bike karibe himêza xwe bike û alî yanî em bêjin hejmarek xelkê pêşwazî bike. Pêwîstî bi çi heye? Rawestandina şer, ev êrîşên li ser herêmên Rêveberiya Xweser. dewleta Tirk û çeteyên girêdayî wê gerek bê rawestandin. Her wiha li Şamê, rêveberiya Şamê gerekî hemû kesên Sûrî bê cuda em bêjin rengê wan, ol û em bêjin nasnama wan gerekî tê de bin, şer bê rawestandin û her kes vegere cîh û warê xwe ji ber ji bona avakirinek sûrekî nuh, sûrekî her kes cihê wê tê de hebe. Hevserokê Ofîsa Koçber û Penaberan a Bakur Rojhilatê Sûriyê Birêz Şêx Mûs Ehmed em spasî we dikin. Spas dikim we ji we û ev derfeta ku da me ji bona rewşa penabera hêvî dikin dengê me û dengê xelkê me yî ku koçber bê bigê civaka navdewletî û alîkar bi wan. Spas. Spas bi we jî. Belê temaşevanên hêja bi vî awayî em gihîştine dawiya bernameyê xwe, bimînin di xêr û xweşî de.